tenê demjmêr li ser li darketina cinefsi Sêmane û taniha desteya bilind ya danûstandinan dirgberiya Sûrî de biryara bejdarbûn an nebejdarbûnê nedaye. Tevî got ev sêro li bajarê Riyadê bo heman mijarê dicivin. Û li gorî agahiyan dê ew civîn îro pênşemê jî berdewam be da got biryar bi fermiyê werestandin. Hevrêzkarê desteya rigberiyê Riyad Hicab dazanîn got rigberî lîsteyek bo xwestekan pêşkêşî şandeyê netewên yekbûyî bo Sûriyê stîvandî mistora kiriye û li hêviya bersiva wî ne û ew xwestek ew in. Bejdarbûna lîsteya Rûsyayê, rawestandina êrîşên Rûsî û ên rejîmê û şikandina dorpêça bi ser sivîlan de, heruha avakirina hikûmeteke veguhestî. Netewên yekbûyî jî ji aliyê xwe ve li gorî jêderekî ji nava rigberiyê erêkirina xwe bo xwestekan da diyar kirin. Li hêleke din û derbarî trajîdiya bejdarbûna peyedê an jî Salih Muslim de heman danûstandinan de, taniha û li gorî jêderê nêzî Muslim tivexwendin ji wan re neçûye. Lê xuyaya Muslim bo cinefê nayê vexwendin bi kêmanî di astên pêşî de û ew yek li serzara berdevkê fermî yê bi navê Wezareta Derve ya Amerîkî Mark Toner hate tekezkirin. Dema got Toner ragihand û got got peyedê bejdarî cinefê nabe. Heruha ji aliyê xwe ve hevserokê hevbeşiyê Encûmena Sûriya Demokratîk Heysem Mennaع û piştî vexwendina wî weke kesayetiyekî serbixwe û ne bi navê Encûmena Sûriya Demokratîk, Mennaع diyar kir got ew bêyî Muslim û Ilham Ahmed bejdarî cinefê nabe. Cîgerê Wezîrê Derve yê Rûsî, Gînadî Gatîlov ew yek jî eşkere kir got texmîn heye got nûnerên peyedê di astên din de bejdarî danûstandinan bibin. Belê, niha bal û hêvî li rêya çareseriya trajîdiya Sûriye, got derhînerên wê trajîdiyê netewên yekbûyî û welatên desthilata mezin li cîhanê ne û çîroka cinefsi sê jî bûye weke çîroka siwar hat û peya çû, cinef hat û cinef çû.